Berdewam dikin. Keçeke Kurd heye temaşevanên hêja Rûken Resûl e. Dîzaynereke zîrek e. Karê xwe gelekî baş dike. Xelka Dêrîkê Hemko ye. Niha li Almanya dimîne. Karekî dike ku kêm keç û jin wî karî dikin. Dekora malê çêdike. Ne dekoreke normal e bêguman. Hemû jin di mala xwe de dekoran çêdikin. Lê di nava malê de weke ku hûn dibînin Karê bînasaziyê jî dike, karê necariyê dike. Her çend rojan carekê dekora mala xwe diguhêre û dixe ser platformên sosyal medya bi taybetî Instagram. Hem dekora mala xwe diguhêre hem jî qezenc dike. Hem debara jiyana mala xwe dike hem jî zarokên xwe xwedî dike. Li ser sosyal medya bi milyonan kes lê temaşe dikin. Ji jinên Kurd jî dixwaze ku li mal rûnenin. Bi ser xwe ve mijûl nebin û nefikirin, kar bikin, bibin xwediyên karê xwe û karê xwe jî bi pêş xînin. Rûken ji sala 2016 ve li Almanya dimîne, li Şamê Peymangeha Hunerên Ciwan xwendiye, li Duhokê maye, li wê derê bazirganî û aborî temam kiriye, piştre jî çûye Almanya li wê derê dimîne. Ev hûn dibînin li ser ekranê ew xanima ye ku karekî her Keç, jin wî karî nakin. Rûken Resûl dîzaynera Kurd li stûdyo mîvana min e. Rûken tu bi xêr hatî. Sax be Rabbî. Baş î? Baş im sax be Rabbî. Rûken min bi rastî dema ku li vîdeoyên te temaşe kirin hinekî ez xerîb mam yanî. Tu karekî ecêb dikî ku jin û keçên Kurd wî karî nakin. Dikarim bizanim te kengî dest pê kir û çima te dest bi vî karî kir? Burxiyan e, necarî dikî, dar dibirî, dîzayna wan çêdikî, bi dîvar bi dîwar ve mitqab dikî. Tu sax be. Ew şi ez gelekî mebsût im el cem te me mîvana te me tu sax be. Ev karê hinê min xwend weke min gotî te min finûn dixwenda li Şamê. Yanî eşqê min elwan û texyîr û dîkorat û tiştê welê ne. Xwendina min ev bî. Û bavê min jî ev kar dikir û ez keça wî ya mezin bîm. Aha. A her demî min dît yanî çawa Di nava keç û kuran de ya mezin Ez ya mezin. Aha. A bi ez nav vî karî de mezin bûm. Bavê min ev tişt dike mitehed bîna bî û birayê min jî ev xwendin kiriye. Aha. A vêca xwendin jî ew xwendina hema eyle tev de hiş dîkor û dîzayn dike. Tu li ber destê bavê xwe fêrî vî karî bûyî? Ê baş e, nedigotin tu keç î, ev karekî ne, ne karê keçan e bi rastî. Belê rast. Ne zehmet bû? Na. Wextê tu hiç tiştekî bikê û tu pê ve miteeleq bê çi zehmetî nîne li pişiya te, dikarî bikê û tu mam kê heta bi serî bes îrade ji te re divê. Kê piştgiriya te kir? Dayika te meselen, birayên te? Dayika min, bavê min û niha merhela herî gelekî pişta min girt zilamê min. Aha, ew jî alîkariya te dike? Ew pişta min digire, ew min dişecihêne a. Ew rêya didê pişiya min, nabêje min na, nabêje kêr nayê, ew harîkariyê didê min. Tu tenê dekora mala xwe çêdikî yan jî tu diçî? Na ya min tenê mala min e bes. Tenê mala xwe çêdikî. Tu çi dikî yanî dekora xwe her çend rojan carê diguhêrî? Didî didî înternetê çawa? Niha mesela li cem Almanya tiştê welê gelkî biha ne. Tu yekî bênê divê tu şirketekî bînî û gelekî dikelifê. Carna jê diyarî tişt dikim çim kafê ne meselen metam na der na dîkor û dîzaynê wa dibînim gelekî keyfa min jê re tê. Dixwazim di mala xwe de çêkim ez mucered lê mêzênim ez têm malê ditebiqînim. Bi kilfeka gelekî besît yanî teklîfeka gelekî besît çêdikim. Tu diçî bi xwe fikreyê te ne? Gom dît li derekê ez nefizênim. Ama tu wan tiştê ku te bi çavê xwe dît meselen tu dikarî herî mala xwe de çê bikî. Çavê te xurt in di di ewan de. Tesmîmê û ewê de cih de ser defter û qelemê dirûnim dinivîsim, dixetitênim ji xwe re û cih de çim xirada tênim û dinefizênim jî. Li ber min nabê zehmet ne qusandina tep, ne qulkirina hêt, ne bizmar, ne dihan, heta sehiyê jî ez pê şixulî me. Li ber min nabê zehmet. Eva ya karê edalî ye, edalet dixwaze. Belê. Yanî te gerek e quwet, quwet jî re lazim e hinek karan. Elhemdulillah îrada pîreka kurd gelekî xurt e. A. Baş e. Tu zilamê te dema ku tê mal dimeyzînê ku ji nişkê ve dikora mal hatiye guhertin. Carna dibêje ez çim hêtê me spîya divegerim hêtê me kesk e. Bêje elimiye bes keyfayî ji min re tê. Keyfayî ji vî kehrê min re tê. Min secihêne yanî gelekî jî. Û ez jî li mal im li wir rûniştî me dixwazim karekî ji xwe re bikim, şixulekî ji xwe re bikim û bi nefsî weqt wek min gotî te ez jinika fêr bikim. No em karin va tişta bikin bi erzanî yanî ez cihê xwe xweş bikim bê ez teklîfa giran jî bidim. Baş e, tu bêguman didî sosyal medya, ser Instagram çiqas kes te dişopînin? Teqrîban nîv milyon, teqrîben wê bê nîv milyon. Reqemeke ne kêm e. Tu weke jineke kurd li mal wî karî dikî, hem dekora mala xwe çêdikî, hem. Naşî pîreka dikim. Naşî nîşanî. Û hem dişixulim jî. Weke karekî ye ji te re. Qezenca te tê de heye? A, mihtewa min e ev. Mihtewa çê dikim û e-mailê min jî di sefha min de şixul ji min re tê. Çawa yanî ez gelekî dişixulim jî di sefha xwe de. Kurd qet kurdan ev kar ji te xwestî yan xerîb in ê ku vî karî ji te dixwazin? Yanî ê ku pîtir te bi te re dikevin pêwendiyê kurd in yan xerîb in? Hemî kes. Kurd in, ereb in, emerîkî ne, portugalî ne, sînî ne. A. Du zarokê te jî hene ne? Yan Du zarokê min jî hene. Emir dirêj bin. Sax bin. Baş e Rûken hem karê malê hem karê sosyal medya bêhtir li ser Instagramê xurtî. Hem jî weke dayikekê zarokan xwedî dikî tu. Û hem ez dixwazim sûretekî spehî daîmen ez vê cumlê ele fikre dibêjim cemî muqabeletê xwe de. Pîreka kurd bi vî sûretî derxim. Kêra malê têm, kêra zaroka têm, kêra şixul têm û karim tiştekî jî ji xwe çêkim. Ji te dihesidin belkî hinek. Hene yê ku ji te bihesidin? Nizanim. Xwedê nekim ev. La la tiştî bîregî, tiştekî vî awayî tune ye. Tu nû çi salê çûyî Almanya? Du 2016. Şazdan yanî tu nû yî li Almanya. Ji te re ne ew e. Keçên Kurd weke te hene ku yanî karekî di mal de bikin û ku baş xwe re qezenc bikin û muhtacî kesî nebin û neçin cem kesan kar nekin. Zehf in keçê me jêhatî ne li her derî ne. Zehf in keçê me yê kurd li wa derka jî dişixulin, li vê derkî jî dişixulin. Çi mecalî de be ez dibêjim keça kurd namênê sekinî, kêra xwe tê. Baş e çawa hate bîra te ku tu bikevî nava karê sosyal medya û înternetê û karekî bikî û qezenc bikî. Eywa. Ji 2019 ve sefha min ser Facebookê hebû. Aha. A, li wir sefha min kevin bî. Sefha min ser Facebookê hebû min bela kir. Min ev tişt dît, ev tişt erzan e, ev tişt xweş e, min hokarê vê weke vê lê kê. Min dît gelek tefail ser hebî. Keyfa pîreka dihat û xastin em zemanekî gihane wê derkê got te xwe mihtacî hineka dikir carna jî xelk xwe bêhnteng dikir. Ino nizanin hûn ê kengî elimin hûn ê kengî fêr bibin. Bica wextê me bi xwe arî hev kir. Pîreka bi xwe me arî hev dikir me bela dikir ev li filan derê ye ev li filan derê heye heqê ev qat li vê bigerê here vê derê bêne. Welê me arî hev dikir keyfa pîreka dihat. A û hino hino sefha min gelkî mezin bî û yê min îtîbar dibe cem min nisba herî bilind ji kurmanca di Ewropa de sefha min de ne. Ji ber zimanê min ê kurdî û erebî tevlî hev dikim. Aha tu her du zimanan. Her du ka pev re diştalim. Tu bi xwe li ku derê ji dayik bûye? Ez li Şamê. Ha tu li Şamê mezin bûye. Aha û piştî şer hûn hatine. Ez hatime Dihokê. A min li Dihokê kar kir û min xwend û paştirî ez çûme Elmanya. Aha, tu çûyî Dihokê niha? Dema tu hatî vê derê? A, teban ez çûm Dihokê, li Dihokê geram û ez hatim vê dekê Elmanya. Baş e. Tiştekî din, bêhtir mesela yek bixwaze bikeve sefha te, bi çi navê ye sefha te ya malpera te ya Instagram? Navê min Şîrîn Dîko e, navê keça min e. Aha, yanî Şîrîn dekorasyon ne? A, Şîrîn Dîko û navê min bi xwe Roken Resûl e, ew jî li binê sefhê dê ne. Bi rehetî dikarin derbasî wê. A, a, kî bixwaze sefha miletê Kurd e. Sefha miletê Kurd. Her serkeftî bî min temaşe kir bi rastî gelek dîzaynên ciwan tê de hene yanî her kes dema bikeve dikare ji xwe re fikre bistîne. A, a, gelek karin efkara bin û gelek tiştê spehî tê de ne feydê jê dibînin. Bi her kesî yek bi te re bikeve pêwendî bide û bistînê bibêjê fikrakê bide min alîkariyan bike alîkariya Mişkile li cem min nîne. A, çawa mişkile ebeden cem min gelek de'mê sefhayê keçê kurd kirine û gelek cara zerket me jî eştexilî me ser terîqê şixul û çawa bişixulin va e-maila re biştexilin vê tiştê bikin ez gelek timî cara derkem heta gelek cara ez carekî sefha min jî girtin belkî tu pê a ji ber min daîmen behsa tiştê kurmancî dikim daîmen mewqifê min wadih a daîmen pey xeta xwe diçim. Em kurmanc çawa ne? Qîma min ji te'dayê re nayê. Bica wextê carna diştexlim te'de jî li min dibe. Weke carekî sefha min girtin bes elhemdulillah dîsanê derket. Te'de jî te li ber xwe didî yanî tehemul dikî qet ne. Tehemul dikim qayîm im weke pîrka min gotî. Pîrka te her aîla te li wir e hemû? Hemî li wir e. Hemû malbata te bav dayik hemû li wir e? A a li wê derkî. Silav ke ji min re. Ew jî gelekî hişte dikin, ew jî saf el te dikin. Serçavê min niha li me temaşe jî dikin. A ekî de sedê seda. Keça wan çûye ser televîzyonê. Serkeftî bî Rûken zor zor spas. Kêfxweş bûm Rûken Resûl dîzaynera Kurd li stûdyo mîvana min bû. Mala we ava we temaşe kir heta sibe saet heft bimînin di xweşiyê de û bi xatirê we.